87 roj in li ser bendava Tişrînê berxwedanî tê meşandin. Çalakgerên li ser bendavê bi wê îsrar û vîna han soza parastina bendavê didin û dibêjin heta dawiyê em ê bendava xwe biparêzin. Îro Ji nobeta bendava Tişrînê ku gel bi coş û heyecanekî mezin li ser bendavê nobeta xwe dewam dike. Gelê bajarê Reqa, Tebqa, Dêrezor û koçberên Efrînê li vê derê ne. Ne tenê li ser bedena bendavê niha daketine li ser avê bi xwe jî dîlana xwe digerînin. Hevkarê min Loran dîmena ji we re raste rast bidê xuyanîkirin bînerên hêja. Îro gel daketiye li ser avê di nava hewayekî xweş de atmosfereke gelekî xweş tê xuyanîkirin. Bayekî hênik li ser avê dîlan hatiye gerandin. Her çendî ku çeteyên dagirkeriya Tirkiyê bi propaganda û şerê taybet û agahiyên ne rast parve dikin ku Bendava Tişrîn kesek lê nemaye û hêzên Sûriya Demokratîk qesedê xwe jê vekişandiye. Lê em li vir weke rojnamevan tekez dikin ku Îro yê ku li ser bendava Tişrînê ne hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û gelê qehreman, gelê berxwedêr e li vê derê li ber xwe dide, nobeta bendava xwe digire û di sengerên şer di tunelên şer de jî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ hene. Li vir jî weke ku min gotî dîlan azadiyê têye gerandin. Silav ji bo te. Em werin vî milî em dikarin hinek nêrîn bigirin. Nêrînên raste rast em dikarin bigirin. Hevkarê min Loran dikarî werê vî milî. Silav ji bo te. Silav, silav Burêz. Dixwazin çi peyamê li vir bidin? Em peyam dixwazin em hatine vê derê pişt qeweta xwe Qesedê û YPC moralê em bidin wan ew bidin me. Belê her bêjî. Hûn dixwazin çi peyamê bidin? Dema we baş be, em dibê em hene, em ti carî jî seda xwe berre nadin û va îşaê tim derdikeve jî gî jî ne rast e û em piştê hêza xwe ne, em ti carî jî berre nadin heta axir nuqte ji canî me de jî heye, înşallah em ê berxwe bidin û em ê serkevin jî. Gelek spas. Belê bînerên hêja ev in dîmenên rasterast ji bendava Tişrîn ji roja 87 e. Dîrok jî îro sisiyê meha çaran 2025 e.